Tapa pê lehîstoka herî cemaweriye seranserî cîhanê. Tîma Nahda kevintirîn tîm e li bajarê Dêrikê, gor pisporê vê lehîstokê dibêjin di sala 1958 an de hatiye damezrandin. Nahda, em werin ser pisek Nahda ferîqek kevne Kurdî ye, sala 58ê çêbîye, kesên hebîn dora wê ew kesên riyadî bîn te zanî wek emsalê Kinanê Egîd Salhê, Hemê Eyşê Seîd Feqa te zanî, Mizgîn te zanî, Salhê Şêx ev kesin em navê wa gelek in, navê wa leno ne ferîqek e, tu karê bêjî te zanî wek mistewa Nadîkî bî temsîla hereka tiba Kurdî dikir di vê mentaqê de ser mistewa muhafiza Hesekê Hemîşkî te zanî. Reşîd Hingemor wekû rahênerekî dixwaze ev nav bimîne û nifşê nû li ser bingehek werzeşî werine rahênerkirin. Portê me em bînî yê mewlidê we yanî 2099 te zanî ev kesên emrê we yê kiçik em dixwazin em hîfazê ser vî navî bikin em karin borin cihê we dan va kesa te zanî em cadê we ji bînin em karin ser şopa we û riya we bimeşin te zanî em tişkî ji vê tibê re bikin tiba me werzeşiyê me kurdiya mentaqê û di vî zarfê teng de em bînin xortê me gelek ji we derketin. Yanî xorcî dora me neman. Em karine ev nizba kiçik emir de em hîfazê ser wa bikin, em tiştekî spehî biqedimînin ji vê tibahaya me ya me re. Kesê kevnê wî nebe nûyê wî yê qels be. Avahî li ser bingehê rast û dirist têne avakirin. Taban em serfiraz in yek weke Salihê Eşî di wî wextî de karê gorekî bîne ser harisekî wek Fayez Seltecî. Fayez Seltecî kî ye? Harisê muntexebê Sûrî bî. Te zanî ev ferîqek pê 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 ne yanî tiyê wê neyî were bi karê vê mistewayê bidêt. Taban di tarîxê de nivîst. Yanî kesên hebî nextê îhtîmam heba bi herekat tiba me pêşketin yê bêhtir heba. Ew pêşketin jî girêda bî kî ve pê kesî bî. Te zanî werzeşiya me pêş de nedihat. Rahêner dibêje, pêtivî nan bidin dest nanpêja û tu destwerdan di karê werzeşiyê de nebe. Tîma Nahda tîma herî kevn e ya werzişê li bajarê Dêrikê. Îro ev ciwanên he hevrikiya manê dikin bi navê Tîma Newroz ev ê lehîstoka henê dikin ji bo Tîma Nahda navê wê yê li bajarê Dêrikê bimînê. Ji Dêrikê Ehmed Sofî Ark.